Ji fermandarên Yekîneyên Parastina Jin YPJ Klara Kobanê diyar kir ku neqebûlkirina YPJ neqebûlkirina îrade û hebûna jinê giştî ye. Her wiha da zanîn ku ew ê ti carî dev ji çeka xwe bernedin û ji bo YPJ destûra nû ya Sûriyê de bê qebûlkirin wê têkoşînê bidomînin. Jinê ku 29 Çile hate çêkirin di navbera hikûmeta demkî ya Şamê û hêzên Sûriya Demokratîk de bêguman ji bo entegrasyona demokratîk ya heyî ku têkoşîna wê tê dayîn ku were çêkirine. Di îtîfaqê de hanê kîjan hêz hêzên ku giştî di nava Qesedê de taban wek bi navê Qesedê tevlî bûn ji evê re entegrasyonê re pêwîste ku bata çêkirin. Lê piştî ku lihevkirinekî hat çêkirin Em niha dibînin yanî wisa wek ku hêzên Yekîniya Parastina Jin YPJ neqebûlkirinekî wê tê çêkirin. Em wek YPJ jî ne roja îro me em têkoşîn dikin. Ji 2013 de Yekîniyên Parastina Jin resmî bi konferansekê xwe îlan kir û heta roja îro bedel dan, têkoşîn kir. Piştî wê yanî ji xwe em binêrin YPJ ji berî Qesedê hatibû damezrandin û bi taybet jî di xweseriya jin de bi nasnameya jin, bi hebûna jin wekî hêzekî serbixwe yanî di xweseriya xwe de. Piştî ku erêkirin hat kirin, îtîfaq hate îmzakirin, em niha dibînin kî nêzikatiyên baviksalarî, nêzikatiyên desthilatdar ê wekî ku jin neqebûlkirin derdikeve. Ê ev hema wisa wê neyê qebûlkirin an wisa hema em bêjin em ê piştçav bikin, em ê dengê xwe nekin. Bêguman em xwedî mîrasekî têkûtî bikin. Îro Bakur û Rojhilatê Sûrî ango Rojavayê Kurdistanê de asta jina Kurd ne ew e. Jina Kurd îro gelek gav avêtin. Jina Kurd îro di cîhanê de bûye mînaka giştî jinên cîhanê. Îro hîro jinek li ku derê astengî dikişîne hêz û baweriya xwe ji YPJ'ê digire. Çima? Ji ber ku YPJ'ê ev ser erdil waqah kir. Fermandarî kir, siyaset kir, diplomasî kir, aborî kir, tecrübê wê gelekî çêbûn. Îro qanûnekî dewletê heye ku çê bibe hêzekî ku ewqas têkoşîn daye, ewqas şehîdên wê hene, tecrübeyekî wê heye. Ne qebûl neke mana xwe giştî îradeya jin qebûl nake. Mana xwe giştî hebûna jin qebûl nake. Bes di rewşê heyî de em sîlah deynin em teslîm dibin. Hemû şerê cîhanê li ser me ye, her roj em li zuqaqan tên kuştin, tên dest avêtin yanî. Bi çi şeklî ku îro jinekî bajarên Sûriyê em niha binêrin li Humsê, li Hema, li Şamê ewqas di milê ewlekarî ewlekarî de evekî hatiye çêkirin jinek nikare rehet derkeve derve. Taban Rojavayê Kurdistanê ne wisa yekê şevê bê jî dudiyê şevê bê jî jin pir rehet derdikeve diçe çima? Ji ber ku hêzekî wê heye. Ji ber ku ê wê diparêzin heye, ji ber ku pîvan û mebed ên vê civakê hene. Êdî ev civak jî gihîştiye vê astê. Wisa jî vê dibêjin madem ku her jinekî li xwe serwext bûye, jinekî ku dizane YPJ hebûna wê ye, Em ê bikaribin bi wê hêza ku em jinan digirin, bi wê moral manewiyetê ku em ji jinan digirin ku her roj li kolanan in, qêrîna azadî û parastina xwe yanê YPJ hebûna wê ye.